مالباتا کرد گو 3 سال بریانها ji Qersê koçberî navçeya Merama Konyayê bûbûn bi êrişeke nijadperestên Türk hatin tunekirin. Komeke qerebaliqiya nijadperestan bi tifingan êriş birin ser Malbatê. Her heft endamên Malbatê gulebaran kirin, kuştin û piştra jî mala wan şewitandin. Tevî bav Yeşar Dedeoğlu navê kesên ji malbata Dedeoğlu di êrişê de canê xweşdestan ev in: Barîş, Serpîl, Serap, İpek, Sîbel û Metin. Parêzerê Malbatê Abdurrahman Karabulut ji bo Kurdistan 24 axivt û got bi dehan caran wan hişyarî daye rayadaran û hêzin ewlekariyê gobergiriyê bigirin. Lê mixabin îro êrîşkaran bi hovane malbata Kurd bi komel kuştin. Malbata Dedeoğlu 12 gulanê jî rastî êrişên 6 nijadperestan hatibû û 7 kes hatibûn birîndar kirin. Bi hewlên HDP û parêzeran bûyer di mîdyayê de cih girtibû. Piştî lêpirsînkirina 40 kesan, ji tometbaran biryara girtina 6 kesan hatibû dayîn. Bav Yeşar Dedeoğlu dabû xuya kirin. Kesên êrişî wan kirine komeke nijadperestin û cîranên wan malbatên keleş û çalikin. Di dema êrişê de gotine em nijadperestên Türkin û em nahêlin hûn li vê derê bijîn. Beriya çend rojan jî li heman navçeya Konyayê êriş li malbateke Diyarbekirî hatibû kirin û ciwanekî wan hatibû kuştin.